درباره هر دو مجارین کود روژه دنو بون روژه واسرکه ل ترکیه د باکوری کوردستان تایبت مجارا جهپی اکو پارتیا نو آواکری همان دمه دجی پیواژو وک مجاره کی سرکه روژه و جو هر دو مجارانجی و نوچگان ما گنول گنج انقره بمربه گنول قوت به ایرو روژه و ترکیه گرمه به تایبت از یکسر مجارا جهپی دست پکی از بگرم جبر كل تركيا افدمك درجه جهبي ده نقاشه كابو بشتي بريارا بطلانا بطلاق كو بطلانا مطلق بريارها داين شونده كمال قلشداروغلو لسر جهبي هاتبو تاين كريم بشتي özgür özel جهبي هاتبو درخستن لگرينا پارتيه کی نو درکت بش ایرو برياردان تبلی نوتو یک پارلمانتران özgür özel جهبي استیفا کریه پارتیا نو دامزراندن آگاهیم برفره همشته بگرن بله دام باش رناس ایرو اری سروکی گشتی بری özgür özel لیگل نودو یک پارلمانتران جهپی استفاده کرد و درباسی پارتیا بناوی پارتیا نو به لبندین کو بریا دخازنامه سری لوزارت ناخو بدن لی از دخازم ام هنگ لسر قوناغا داویه بسکنن özgür özel و ربیبریاوی چاوا هاتن به مرحله و بریارا اوکنا پارتی گنودان وقت زانی پشت بریارا داد که جهپی د قوناغا گنو دست فکر بو و جهپی بودو علی داد که بلند هری داوی لبندی بنکو لسر جهپی بریارا بده لی ندا بتلانا هاوینی دست فکر و کی دنجی özgür özel و ربیبریاوی گلک جاران بانگل کمال کلشداروغلی و ربیبریای کرن کو kurultay ekbeli darxistin li ev daxacı nehat qabul kirin herî davê di civîna Koma Partiya xwe de Özgür Özel axivê got wê êdê ji CHP veqetin îstîfa bike wê partiyek nû ava bikin ev jî civîna wan ya davî ye tiştî gotê gotin Özgür Özel û rêveberiya wê hem ji bo îhtimala ji bo hilbijartinek pêş wext hem jî êdê di rêya giştî de daha da xwestin ku partiyek nû bê ava kirin ji ber wan sedeman berî xwedan avakirina partiyek nû erê Özgür Özel û rêveberiya wê îro îstîfa kirin dîmenên îmzakirina belgeyên partiya nû jî li medyayê de jî cî kirt hat belav kirin wê nava rojî serî li wezareta navxwe bidin biriya daxwaznameyekî lê berî ku serî li wezareta navxwe bidin ji xwe hûrguliyên partiya nû jî derket holê diyar bû em dikarin bêjin nav logo avakarên partiyê her wisa rêzikname û şiklê rêvebirina partî jî diyar bû tiştî gotê gotin niha me biborîne eger dîmen hazir be ev dîmenên logoyê ku niha hatî parvekirin me jî li ser medyaya giştiyê dît ev logoyê ev dîmenê ku niha li ser ekranê me ye tiştên ku tên payîn dibêjin êdî wê vê logoyê bikarbînin بله یعنی تشک تی گوتن ار لوگویان تقص بیه اشکو از هرگولیان داجی لسر لوگوین دنجی باخم جبر کو ریبریا özgür özel لسر ihtimalin dence disekirin çava ger لسر navi partiya nû şko navi partiya nû je bixuji naviya partiya nû ye yani yeni partiye ger ev ne kabul kirin dibek ev parti navi bir parti beri hatibe bikaranin özgür özel reberiya naxwazin rastê keşeyên problemên hukukî bimîne lev ma xwe ji bo îhtimalên din jî amade dikin wek Partiya Değişim Partîsî ango Partiya Guherîn jî xwe amade dikin yani parlamenterê ku CHP îstîfa kirin ji bo partiya nû imza dan heman demî ji bo Partiya Değişim yani Guherînê jî imza dane wekî din logo jî diyar bûne tiştî ku dibêjin hem ji bo partiya nû logo diyar bî hem jî ji bo partiyên alternatîv yên weke navê Partiya Guherîn jî logo diyar bûne wê rêziknameya partiya nû çawa be tiştî ku dibêjin wê rêzikname ev rêziknameye ku Rêveberiya Özgür Özel dema CHP de bûn bikaranîn wê heman rêziknameyê bikarbînin lê di destpêkê de wê bi awayekî teng bikarbînin li gorî agahiya kulîsên Enqerê tê gotin Özgür Özel ji parlamenter ra gotiye heta ku yek parlamenter jî bimîne em ê li benda wê bimînin wisa serî li wezareta navxwe bidin heman demê Özel do bi sê tirmehê bi parlamenterên bê qirar bê biryar hebûn bi wan re jî hin hevdîtînan pêkanî ez dixwazim herek li ser avakarên partî jî baxivim ji ber ku avakarên partî hemû ji parlamenteran pêk tê tiştî ku tê gotin Özgür Özel û rêveberiya wê naxwazin di dema avakirina qonağa partiyê de rastê keşên problemên hukukî bên lema jî hemû avakarên partiya nû ji parlamenteran pêk tê باشه درباره بیارین کو دنوا CHP de قومین و taybet piştî hemleya ku ev partiya nû hatiye avakirin û agahiyê berfireh wedan
درباره پیواژوی de jî em agahiyan bigirin gönül çarçoveya kanun êdî teqvîma wê tê diyar kirin. Agahiyên berfireh em zêdetir şte bigirin ev êdî rojên ku wê were meclisê kengiye kengî bive kanûn vana hêdî hêdî rojên wan tên diyar kirin. بله ev jî rojeveke germ ya li Enqereyê piştê serdanê Numan Kurtum Müştereke Parlamentoya Tirkiyeyê bi partiyên siyasî ra li bendêne ku hefteya pêş bi taybet ji roja duşemê ev pêşnûme yasaya çarçove were parlamentoyê vê daviyê vê hefteyê dema xebata parlamentoyê ji hinek din hat dirêjkirin li bendêne ku ev pêşnûme yasa berê betlana havînê dest pê bike taybet jî nîvê meha tabaqê ji êdî parlamentoya Tirkiye wek yasa bê pesendkirin niha ev rojev de ye tiştî ku derbarê hûrguliyên yasaya çarçove de jî peyderpey gav bi gav diyar dibin tiştî ku tê gotin vê yasaya çarçove ku tê nîqaşkirin vê mafê hêviyê û her wisa statîya hukukî Abdullah Öcalan re wê nê dayên her wisa vê komîsyonek bê ava kirin ev komîsyon hem pêvajoyê rêve bibe hem jî vê çavderiya konaxa çekdanînê bişopîne wekî din afiya giştî afiya şexsan jî di vê pêşnûmayî de cî nagire her wisa ger yasa derbas bibe ji parlamentoyê li bendêne ku tê axaftin 4,000 girtiyên PKK ji girtîgehan bên serbas berdan û her wisa tê gotin ku sê an jî 4 sal wê ev yasa bê cîbîcî kirin herî zêde 4 salan dikarin bê dirêj kirin. Gönül ez hûrguliyekî din ji te bipirsim ev sazkirina biroyên ku sûcên dij terorê tê çiwateyê di nava nûçeya me de jî hinekî hatibû parvekirin. Ez dixwazim hûrguliyên ji te bikirim ji aliyê Wezareta Dadê ve ev hat parvekirin. Yani caliye hükümeti ve hen xebat tên plan kirin, saz kirin. Yek ji ev ku hen komisyon caliye hen sazîn alaqedar ve bên saz kirin, bên şopandin ki piştî ku yasa ji parlamentoyê derket ji bo qonaxa çekdanînê baş bê rêvebirin, baş bê şopandin wisa plan dikin ku va büroyan ava bikin.